Li her cihekê bên dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Lawekî Kurd xelkê bajarê Efrînê li ser destê grûpên çekdar li Idlibê hate kuştin. Matirsiya bêbeşbûnê ji nasnameya Sûriyê li ser zarokên Rojavayê Kurdistanê heye. Encûmenê Pîrên Amerîka komkujiya Ermeniyan li ser destê Osmaniyan pesend kir. Şepêla penaberiya êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê berdewam e û jimareya penaberên gihiştine Herêma Kurdistanê gihiştiye 18,226 penaberî. Dubare silav. Malbata penaberekî Rojavayê Kurdistanê bang li aliyên peywendîdar kir ku çarenivîsa kurê xwe yê windayî diyar bikin. Malbata penaberê bi navê Ehmed Mihemed Emîn El Elî di rêya dezgeha Arkê re banga xwe gihand aliyên berpirs û peywendîdar da ku çarenivîsa ciwanê Kurd yê windayî diyar bikin. Ehmed Mihemed Emîn El Elî ji 23 Cotmeha borî ve li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê windaye û Tu agahî li ser tune ne. Li gorî agahiyên bi destê arkêketinê ku Ehmed ji karê xwe berê xwe dide kampa Dareşekranê ku ji wî demê ve windaye û zanyarî li ser tune ne. Ehmed Mihemed El Elî ji dayikbûyê sala 1991 ye, xelkê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Kêşe û metirsiya bêbeşbûnê ji regeznameya Sûrî çaverêya zarokên Rojavayê Kurdistanê dike û eger rewş bi vî awayî berdewam bike gelek zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bimîne mektûmî li qeyd. Her çend beriya çend salekê krîza bênasnameyê li cem Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate çareserkirin ku bi sedan hezar welatiyên Kurd li Sûriyê bênasname bûn. Di dema niha de jî ew krîz û kêşe serê xwe hildaye û metirsî li ser zarokên Kurd dirust kiriye ku di pêşerojê de ji nasname û regeznameya Sûriyê bêbeş bin. Rijêma Esed razî nebe zarokên Kurdan ku ji nû re dayik dibin tomar bike, bi taybetî ew zarokên piştî sala 2012 an dayik bûne. Ji ber kesûkarên zarokan nikarin belgenameya dayikbûnê ku ji aliyê rijêma Esed ve dan pêdan, pê tê kirin, peyda bikin. Herwiha û ji ber dam û dezgehên taybet bi regeznameyê yên ser bi rijêma Sûriyê ve li hindek navçeyên Kurdî nemane. Xelk li cem PD zarokên xwe tomar dike û rijêma Esed danpêdanê bê tomara PD nake û di encamê de jî di pêşerojê de zarokên Kurdan li hindek navçe û dever wê ji regeznameya Sûriyê bêbeş bin. Parêzer Kosret ji bo BasNews dibêje dema ku zarok li Sûriyê dayik dibin, Kesûkarên wî rû li muxtarên ser bi rijêma Esed ve dikin de ku belgenameya dayikbûnê dirust bikin û piştre dibine cem dawûndezgehan rijêma Sûriyê û têne tomarkirin. Her wiha parêzerê Kurd dibêje li hindek navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê damûdezgeh û fermangehên fermî yên rijêma Esed nemane û zarok di tomara elkitronî ya rijêma Sûriyê de nayêne tomarkirin û di pêşerojê de jî zarok wê ji regeznameyê bêpar bibin. Herwiha parêzer da xuyakirin ku ji dema rijêma Esed ji navçeyên Kurdî vekişiyaye weke ku ew dibêje, Law keçên Kurdan dema ku jiyana hevjîniyê jî pêk tênin nikarin girêbesta hevjîniyê li cem rijêma Esed tomar bikin. Li cem rijêma Esed her bi ezib dimînin û ew nikarin zarokên xwe jî di pêşerojê de tomar bikin. Parêzerê Kurd tekez kir û got ku eger ev diyarde û rewş berdewam bike dê pêşerojê de jî bêhtira zarokên Kurdan weke berê bimîne mektûmî li qeyd. Şepêla Azadiya Kurdistanê di dema borî de li gel berpirsyarên Fransa, Brîtanya, Almanya û Amerîka civiya û rewşa Sûriyê li gel wan gotûbêj kirin. Şepêla Azadiya Kurdistanê di dema borî de zincîrek civîn li gel berpirsyarên jimareyek welatên Ewropî encam dan. Di daxuyaniyekê de Şepêla Azadiya Kurdistanê ragihand ku li rêkefta şazdehê Êlûna 2019 an, Şandek ji Partiya Azadiya Kurdistanê li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Fransa li Parîsa paytexta Fransa civiya. Herwiha li rêkefta yazdehê Oktobera 2019 an şandeka Şepêla Azadiya Kurdistanê li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Almanya civiya û di 24 ê heman heyvê de li Berlîna paytexta Almanya li gel ofîsa Angela Merkel rawêjkara Almanya civiya. Herwiha li rêkefta pazdehê Mijdara borî şandeka Şepêla Azadiya Kurdistanê li London, paytexta Brîtanya li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Brîtanya civiya. Weke di daxuyaniyê de hatiye ku di dihê vê heyvê de Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê li gel. digel jimareyek berpirsiyarên Amerîkî li Wezareta Derve ya Amerîka ku berpirsiyarên di ber keysa Sûriyê de civiya ku ew jî ev in, Michel Suarez Yamin, David Fischer û Lucas Keen. Şepêla Azadiya Kurdistanê di daxuyaniya xwe de da xuyakirin ku li gel berpirsiyarên Wezareta Derve ya Amerîka de karên Komîteya Destûrî û Proseya Siyasî ya Sûriyê û danûstandinên li Cinêv têne encamdan hatine gotûbêjkirin û bi taybetî rêjeya Kurdan ya kêm di Komîteya Destûrî de. Şepêla Azadiya Kurdistanê di daxuyaniya xwe de dibêje ku şepêlê daxwaz ji berpirsiyarên Amerîkî kir ku piştevaniya mafên pêkhateyan li Sûriyê bikin, di heman demê de jî piştevaniya destûrê Sûriyê bikin da ku Sûriye bibe welatê yasayê û parastina mafên pêkhate û kêmnetewan. Her wiha Siyamend Haco daxwaz ji berpirsiyarên Amerîkî kir ku qada Sûriyê ji bo Rûsya û Tirkiye bi cî nehêlê, weke çawa qad ji her du welatan re bi cî hişt dema ku Komîteya Destûrî hate pêkanîn. Di daxuyaniya Şepêla Azadiya Kurdistanê de hatiye ku diyazdehê vê mehê de jî Siyamend Haco li Peymangeha Washington ya lêkolînan, Waneyek derbarê proseya siyasî ya Sûriyê û Komîteya Destûrî û rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe pêşkêş kir û ronahî xiste ser binpêkirinên ku grûpên ser bê Tirkiye ve li dijî Kurdan encam didin. Dewriyeke Rûsî ku ji şeş otomobîlan pêk dihat li ser rêya M4 hate encamdan. Çavkaniyên xwecihî ji ARKê re ragihandin ku îro sê dewriyên Rûsî hatine encamdan. Yekemîn dewrî ji şeş otomobîlên leşkerî pêk dihat û ji parêzgeha Hesekê derket û di nava bajarê Til Temrê re derbas bû berev baregehê Rûsî li ser rêya li ser sinûrê Tirkiyê ve çû. Di heman demê de jî ji bajarê Hesekê dewriyeke Ji pênc otomobîlên leşkerî Rûsî û otomobîleke çekdarên rejêma Sûriyê pêk dihat bera bajarê Qamişlo ve çû. Dewreya sêyê jî ji sê otomobîlên Rûsî yên taybet bi çavdêriyê û veguhestinên leşkerî û lojîstî pêk dihat bi heman şopê de çû. Projeyasayek ku beriya sê salan di Kongresê Amerîkî de hatiye pêşkêşkirin, nêzîk bûye ji pesendkirinê û li gorî projeyasayê Rûsya, Îran û rejêma Esed wê werine sizadan. Projeyasayeke Amerîkî ku wê Rûsya, rejêma Esed û Îranê siza bide ew jî bi sedema ku tawanên cengî li Sûriyê encam dane, wê bikeve warê bicîkirinê de. Projeyasaya ku beriya sê salan di Kongresê Amerîka de hatiye pêşkêşkirin, nêzîk bûye ji pesendkirinê û ew projeyasa meşrûê Qeyser li xwe digire eger were pesendkirin. Li gorî projeyasaya Beşar el-Esed wê were dadgehkirin û Amerîka wê azad bê di dîtina çareseriyeke siyasî de ji wê krîza Sûriyê. Raportên ragihandinê dibêjin eger heye Donald Trump serokê Amerîka projeyasayê pesend bike ew jî di sala 2020 an de. Weke rojnameya Washington Post ya Amerîkî dibêje her du partiyên Amerîkî yên sereke, Partiya Komariyan û Partiya Demokratiyan li ser naveroka projeyasayê yekdeng û yeknerîn in û rêkeftineke bihêz navbera her du aliyan de heye di vê derbarê de. Herwiha projeyasaya ku biryara were pesendkirin wê sizayan bi ser mezina berpirsiyarên leşkerî û serkirdeyên siyasî bisepînê. Her kes û yan jî aliyek ku berpirsiyar bê di ber encamdana tawanan de di dema heşt salên borî de. Weke rojnameya Washington Post dibêje ku projeyasa wê Rûsya û Îranê jî li xwe bigire ku li gel rejêma Esed şer dikin û herwiha wê jêder û kertên corbicor yên aboriya Sûriyê jî li xwe bigire. Her hikûmetek yan jî kompanyayek piştevaniya çekdaran rejêma Esed kiribê wê li xwe bigire. Herwiha projeyasa wê wan welatan jî li xwe bigire eger alîkariya rejêma Sûriyê bikin di dubare avakirina Sûriyê de. Navê Qeyser li projeyasayê hatiye kirin ji ber di sala 2013 an de fotografekî leşkerî yê Sûriyê ji rejêma Esed cuda bû û bêhtir ji 55,000 wêne û belgeyên taybet bi kuştin û eşkencedanê di zîndanên rejêma Esed de radestî Amerîka kirin û li cîhanê hatine belavkirin. Medyayên Amerîkî û yên cîhanî belav kirin ku Encûmenê Pîrên Amerîka bi tevaya deng projeyasaya danpêdanê bi komkujiya Ermeniyan jî ji aliyê Osmaniyan ango li ser destê Osmaniyan ve pesend kir. Encûmenê Pîrên Amerîka bi bêhtira deng projeyasaya danpêdanê bi komkujiya Ermeniyan ji aliyê Osmaniyan ve pesend kir. Ew jî piştî ku Encûmenê Nûnerên Amerîka ev projeyasa pesend kiribû. Medyayên Amerîkî û yên cîhanî belav kirin ku ev helwêsta dîrokî ya Kongresê Amerîka di demekê de tê ku Donald Trump Serokê Amerîka li dijî projeyasayê radiwesta da ku newê pesendkirin ji ber di dema dawî de nêzîkbûn navbera Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan de Serokê Tirkiya dirust bûye lê di dawî de Donald Trump bi ser neket. Projeyasaya taybet bi danpêdanê bi komkujiya Ermeniyan li ser destê Osmaniyan ku li Encûmenê Pîrên Amerîka hatiye pesendkirin dibêje ku di destpêka sedsaliya borî de li ser xaka dewleta Osmanî hezaran welatiyên Ermenî li ser destê desthilatdarên Tirk hatine kuştin û komkujî derheqê wan de hatine tomarkirin. Endamê Partiya Komariyan beriya niha jî sê caran kêşe xistibûne pêşiya projeya seyê de. Lê doh pêncşemê Encûmenê Pîrên Amerîka bi bêhtira deng proje pesend kirin. Her wiha roja 29 Oktobera borî jî Encûmenê Nûnerên Amerîka biryareke hevşêweyê projeya seya taybet bi Ermeniyan bi 405 dengan pesend kir. Ev pesendkirina projeya seyê di demekê de tê ku Kongresê Amerîka razîbûn li ser sepandina sizayan bi ser Tirkiye de pesend kiriye. Ew jî ku Donald Trump sepandina sizayan rawestandibû. Tirkiye derbarê danpêdana Amerîka bi komkujiya Ermeniyan nerazîbûn nîşan da û bi tundî red kir. Her wiha her doh Wezîrê Derve ya Tirkiye bersiva sepandina sizayan ji aliyê Amerîka ve da û got ku di demeke nêzîk de Tirkiye wê sizayan bi ser Amerîka de bisepîne û wê her du bingehên leşkerî yên Amerîka ku li Tirkiyê ne weke karteke fişarê bi kar bîne. Ji bo ronahîxistineke bêhter li ser civînên Şepêla Azadiya Kurdistanê ku beriya demekê li gel berpirsyarên Almanî, Brîtanî, Ferensî, Amerîkî encam dane. Berê xwe bidime birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê. Birêz Siyamend dem baş. Ew civînên we kengî hatine encamdan li ser çi astekî bûn? Mijarên herî giring ê ku di civîna de hatine gotûbêjkirin li gel berpirsyarên teveya welatên ku di daxuyaniya we de hatin daxuyaniya we de hatiye, Brîtanya, Amerîka, Ferensa, Almanya. Baş ev civînê he do şixulê çar heyve berdewam dibin. Civîna talî weke we di rapora xwe de got Wîzareta Derve ya Amerîkî bû. Xalê herî girîng ji me re yê me tekez dikir ser û me giranî dayê de mesela Lîcna Destûrê. Em dizanin ku dor sal û nîv pêwist bû heta Lîcna Destûrê ser nava lev hatin û netîceyê nakê behoriyan de gelekî xirab bû ji bo Kurda ji 150 Endamê Lijna Destûrê bes çar Kurd in û ji Lijna Destûrê ya piçûçik wek hûn dizanin her alîk 15 şiyandin ji bo Lijna Destûrê ya piçûçik dor de Kurdekî tenê heye. Me di hemû danûstandinê xwe de û li Amerîka jî nerazîbûna xwe anî ziman û got nake qet Kurda temsîl nake yanî kêmayî gereke 15 heta 20 kesa di lijna destûrê de bin lijna destûrê ya fereh û ya piçûçik kêmayî gereke pênc Kurd tê de hazir bûbane. Me giranî da ser vê meselê ji ber behoriya me de di salê bê de ev ê xalekî esasî wê guftûgoyên Cinêf bibin lijna destûrê hatiye damezrandin di civîn çêbûn ya talî em dizanin nîzamê gelek mişkile çêkirin her du aliyan nikarîbûn ev rûn bes heyvayekê wê berdewam bê û ev rêke bi rastî Kurdê Sûrî bikine mafê xwe. Baş e birêz Siyamend, pirsa herî girîng di vir de, helwesta wan welat an ku wan berpirsyarên welatên ku hundir wan civiyan hember mafê Kurdan di Sûriya nû de çi bû? Hember doza Kurdî bi giştî çi bû? Yek bi yek Almanya, Brîtanya, Ferensa û Amerîka yê herî erênî bi seyrî doza Kurdî dikir kîja welat bû ji van çar welatan? Behoriya min de yê herî erênî pirsa Kurdî mirin Alman. Alman tenê ne jî yê bi rastî heta niha. Çi li Cinêv çara hûn zanin ofîsek ji Encûmena Niştîmanî re vekirin ji bo wî danûstandinê xwe yê dîplomasî berfereh kin. Piştre ofîsek li Berlîn hate vekirin bi alîkariya Wîzareta Xaricî û Elman ew dewlete bi rastî Yekîtiya Ewropa yê hevcar mesela Kurdê Sûrî û alîkarî ji bo Encûmena Niştîmanî didê û niha jî ji bo guftûgoyê li Cinêv ser Licna Destûrê Elmana alîkarî daye xwe daye ber ku tîmek hercar herê Cinêv hazir bê ji bo alîkar bê bi Licna Destûrê re hevalê me yê Kurd li wê derê ji alîkî ve û ji bo binpêhatinê dî weke Aşûrî û grûpê dî yê kêm di Sûrî de alîkar bin dubare. Heta niha Elman vê dikin. Brîtanî û Ferensî jî em dizanin Ferensî înîsiyatîvek kirine ji bo nêzîkbûna PYD û Encûmena Nîştîmanî ew jî gelekî guhdar in mesela Kurdî. Brîtanî Dibêjin em mafê Kurdan re ne, em dixwazin Sûrîke pêşeroj mafê Kurda weke netewekî were parastin û em yekî jî vê didine xuyakirin. Bes mişkila me û rexnê me li civîna talî li Amêrkîya Wîzareta Xaricî re me kir, me gote wana kê û ne weke hêzeke cîhanî ya yekem Tevgera wan ya siyasî li Sûrî ne weke hêzeke cîhanî yekem e bi rastî we meydan ji Rûsa û Tirkiya re hiştiye. Weke mînak me Licna Destûrê anî ziman me ku Tirkiya û Rûsya ev her du nav tesbît kirin û ti dewra Emêrkiya û Yekîtiya Ewropa jî nebû. Me hêvî kir ji we dewreke Hêztir bileyzin di mesela siyasî di Sûrî de û meydanê ji Rûsya û Tirkiya re nehêlin. Em zanin ji alîkî ve Rûsya piştgirtiya rejîmê dike û ji aliyê dî ve Tirkiya berjewendiyê wê yê xas hene, berjewendiyê xwe diparêzê û heta niha Tirka nedaye xuyakirin ku bi rastî bi mesela Kurdê Sûrî bi ware alîkar bin mafê wa di destûreke Sûrî de were parastin yanî Sûrîke pêşerojê mafê wa were parastin. Baş e birêz Siyamend, dixwazim te ronheyê bike ser wê çendê de jî. Helwêsta wan welatan li hember pêşveçûnên ser erdê dema niha de li Rojavayê Kurdistanê çi bûn û pêşniyarên we ji çareserkirina rewşê re çi bûn, çi pêşkêş kirin, çi em bijin proje li cem we hebûn ji bo pêşerojê? Ti proje li cem wan nînin. Hemû welatê em bi wan re axiftin, dibêjin divê Sûrî lev bikin, divê rêkbereya Sûrî û bi nîzam li Cinêv ji bo wî pêşeroja Sûrî lev were, ev ji alîkî ve. Ji aliyê dî ve me bi Elmana û Ferensiya û Brîtaniya li ser rewşa Kurdistana Sûrî em gelekî axivîn û ew bi giştî ne razî ne ji tevgera Tirka û tevgera hêzê nîzîkî Tirka çi li Efrînê bê û çi li Cizîrê, li Serê Kaniyê, li Girê Spî bê û ew em dizanin Elmana sebebek bû ji vê derbasbûna Tirka û piştgirtiya hêzê leşkerî yê Yê rêkberiyê ku Elmana alîkarî ser Îtîlaf sekinand, mekteba wan tê derê alîkarî didan Elmana, ew mektebe girtin û difikirin danûstandinê xwe yanî yekcarî bisekinînin bi Îtîlafê ji ber nerazî ne bi rastî, ji ber hikûmeta demkî û hêzê Sûrî netewî Mesûlên ben ve binpêkirinê mafê mirovan li Kurdistana Sûrî. Ferensî û Brîtanî jî wisa ew jî nerazî ne ji derbasbûna Tirka û tiştê binpêkirina mafê mirova li her du herêmê Kurdistana Sûrî. Li Amerîka ne mijar ne rewşa Kurdistana Sûrî bû bi rastî mijara me Destûr bû û daxwaza me ji Amerîkiya roleke pozîtîf bileyzin û karibin rolekê bileyzin ji bo hejmara Kurda zêde bê. Heke hejmara Kurda zêde ne jî bê nebê di licna destûrê de kêmayî. Tesîrekê bikin û destûreke nû ji Sûrî re mafê hemû netewa were parastin, destûreke demokratî, destûreke lamerkezî û daxwaza me, daxwaza Kurda destûreke federalî piştgirt bê jê re. Riyê wê nakê hene riyê Neteweyên Yekbûyîn Amerîkî tê de beşdar in, karin tesîrekê bikin ku bi rastî Sûriyeke Sûriya pêşeroj Têmayî destûrek çêbê ku Sûriya pêşeroj Sûriyeke demokratî, federalî û mafê hemû mileta were parastin. Baş e birêz Siyamend. Amerîka, Kongresê Amerîkî siza bi ser Tirkiya de pesend kir û her îro jî Encûmenê Pîrên Amerîka danpêdan bi çendê kir ku komkujî li dijî Ermeniyan li ser destê Osmaniyan hatine encamdan û pesa hate pesendkirin jî. Nabe destpêka dirustbûna nakokiya navbera Amerîka û Tirkiye de ku bandorê li hevkêşa li hevkêşê bike li ser erdê li rojhilatê Çemê Feratê. Ev nakokî ji mêj ve hene. Ev ji pêleke ji wexta Tirk derbasî Efrînê bûne û talî derbasbûna Serêkanî û Girê Spî Amerîkiya vekirî nerazîbûna xwe daxuya kirin heta hedekî alîkariya Tirka ji bo hêzê çekdar yê Îslamî Amerîkiya nerazîbûna xwe anî ziman û talî berî Ez bi hatkim berî salek êne şeş heft heyve sarûxê Rûsayê Tirka kirîm. Ev krîzek bû bi rastî bi neqebê me hêzê NATO û Tirka ku beşek jê ye û Emêrkî jî. Ev nakokî berdewam in. Heta çi hedî bi rastî wê ev nakokî ha tesîra wê nake li Kurdistana Sûrî bê û ew hêzê Emêrkî yê li Kurdistana Sûrî ev nakokê ha wê bigihine hêzên Tirkî nexuyaye wê pêşeroj vê bide xuyakirin. Baş e birêz Siyamend. Pirsa herî giring li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê dema niha de çarenivîs, pêşeroj ya doza kurdî wê çi bê? Li gorî pêşhate û hevkêşên ku hene li ser erdê Rojhilatê Çemê Feratê ango navçeyên kurdî yên Rojavayê Kurdistanê li wê navçeyê. Li gorî pêşhateyan te çi dibîne, çi pêşerojekê ji doza kurdî re dibîne? Gelo rast e weke ku gelek xelk ango şirovekar dibêjin doz berev nemanê ve çû, hinek alî jî dibêjin ne, pêş ve çûye û li ser astê navdewletî tê gotûbêjkirin. Ez bawer dikim PYD û hêzên nêzîkî PKK vê siyaseta xwe li Kurdistana Sûrî berdewam dike, rewş wê gelekî xirab e bi rastî û em dibînin ve her du salê talî Rû bi rû rewş xirab bê Kurdistana Sûrî. Pêşî Efrîn hate windakirin, ha Serê Kanî, Girê Spî û pêşerojê belkî Qamişlo û herêmê dî jî leşgerê Tirk yanî hêzê nêzîkî wa derbas bibin heke PYD siyaseta xwe neguhere. Ji aliyê dî ve divê nêzîkbûnek çêbê, divê nêzîkbûnek neqibêna Encûmena Niştîmanî hêzê dî û û PYD'ê çêbibe û ev jî di behoriya min de divê PYD xwe biguhere, divê PYD qebûl bike ku hêzmedî kurdî hene, mafê wa jî weke wa heye li Kurdistana Sûrî karê xwe yê siyasî bikin û dev ji wê siyaseta xwe yekalî ez tenê heme, ez tenê nûnerê Kurdan im. Heke vê nekin û têkiliyê wa berdewam weke niha PKK re bimênê, rewşa herêmê dî heta yê hêzê tirkî û hêzê erebî nêzîkî wa derbas nebûne, gelekî maqûle tirk derbasî wê dê jî bin û ez bawer nakim Amerîkî ji bo PYD û hêzê Sûriya Demokrat bê çi navî jî li xwe dikin şerekî hemberî Tirka derxin. Ew navçeyên ha Amerîkî tê de. Herêma betrol heye wê li wê dê bimênin, wê wê dê biparêzin, baş herêma dî naparêzin. Yanî weke ev sênarya bûyî jî wê rejîm banî rejîmekê PYD weke çawa niha banî rejîmê kir çend herêm hatine û hêzê xwe ro bi ro zêdetir bike li wê derê ev jî gelekî maqûle bibe. Wê çi bibe? Senaryo ew e, beşek ji herêma me wê di bin kontrola hêzê tirkî û hêzê nêzîkî wa yê erebê leşkerî û ji aliyê dî ve wê rejîma Sûrî ê bê. Ez bawer dikim ev karîseke ji bo Kurd e. Heke siyaseta xwe neguherî pêdî ev li pêşiya me ye. Ji aliyê dî ve hêvîn hene bi rastî li Cinêv guftûgoyê siyasî berdewam bin û divê em ser wê nakê terkîz bikin û em dikaribin weke Kurd bihêlin destûreke Sûrî nû de mafê me werê werin parêstin û heke rokê levhatinek çêbû ji bo yê destûreke Sûrî nû wê hilbijartin çêbê û em hêvî dikin hingî Mafê partiyê siyasî kurdî beşdarî va hilbijartinê hebê û heke bo ev bû bi rastî hingî wê kurd karibin mafê xwe biparêzin Sûrîke pêşerojê de. Divê tevaya pêkhateyên Sûriyê rû li Şama paytexta Sûriyê bikin wate rû li rejêma Esed bikin û dest bi gotûbêjiyan bikin da ku mafê wan di Sûriya nû de werine çespandin werine desteberkirin. Di vir de eger Kurdan got rejêma Esed amade ye wekû pêkhateya Kurdan got ke netewa Kurd. Rejêma Esed amade ye mafên Kurdan bide Kurdan. Eger em bêjin ku rû li rejêma Esed kirin. Ji ber çi Rûsya rij de li ser vê çendê? Berî ji xasî nûnerê hikûmeta Sûrî got pirsa Kurdî nîne li Sûrî. Ev didê xuyakirin ku rejîm, nîzama Hizbê Be'es ne mustehid e ti mafî bidê Kurd e. Wexta bêjê pirsa Kurdî nîne, îtîrafê bi hebûna Kurdî nake li Kurdistana Sûrî yanî Sûrî bi giştî. Ev mişkileke me. Loma jî Ez bawer dikim rêka rast e yek bi alîkariya Rûsa em dizanin heke hikûmetek hêzek hebe tesîrê li siyaseta Sûrî û li nîzamê bike ev îro Rûs in loma jî gelkî giring e û rast e danûstandinê xwe bi Rûsa re yek bike û hek û go hêzek hebe di navbêra nîzamê û Kurda re herê wê Rûs bin û karibin tesîrekê li siyaseta we bikin û heta niha Rûs kêmayî di gelek daxuyaniyê xwe de Lavrov û heta Pûtîn jî dibêjin divê mafê Kurda Sûrîke pêşeroj de were parastin. Ev hêvîke biçûçik heye ku Heke danûstandin neqewîna Kurda û nîzamê de çêbin, biriya Rûsa mafê Kurda werê parêstin. Bes ez bawer nakim di va danûstandinê yek di alî de yek karibê tesîrekê li nîzamê bike. Ev girîng e û ez bawer dikim rast e jî yek vî tiştî bike. Bes divê em karibin li Cinêv biriya Neteweyên Yekbûyî destûreke nû tê nivîsandin, em li wê derê hemû hêzê xwe bixinê de ev destûra were nivîsandin, mafê Kurda tê de were parastin. Gelek spas ji wê birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku li gel min bûye gelek spas. Belê duh ciwanekî xelkê Efrînê bi navê Mihemed Bekir Hisên li ser destê grûpên çekdar li bajarê Idlibê hate kuştin. Ciwanê bi navê Mihemed Bekir Hisên Bekir ji xelkê gundê Dûmilyanê navçeya Efrînê ku xwestibû bi rêya Idlibê re berev Tirkiyê ve biçe û ji Tirkiyê berev Ewropa ve penaber bibe lê li bajarê Idlibê kete nav destê grûpên çekdar de û piştî ku telefona malbata xwe kir ku duh dawîn car bû digel malbata xwe biaxive nûçeyên wî hatine birîn û li ser destê grûpan hate kuştin û şehîd ket. Bele temaşevanê ja da kom çîroka şehîd Mihemed bêhtir bizanibin niha min stûdyê mêvandariya bavê şehîd Mihemed Bekir kiriye tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî eger ji min û temaşevana re behsa çawaniya çîroka şehîd bûna wî bike kengî bû ji kî dê derket ji ber çi ew li Efrînê mabû hûn vê dirê hûn niha li Herêma Kurdistanê ne eger tu ve tefasîla bêhtir bidê xuya kirin. Kak em çûn Stenbolê ji Efrînê. Belê. 2015. Li wir îş dikirin ew keçikê min terzî xeyat bûn. Xeyat. Yani şeş mong em şixilîn îş nema em hatin Iraqê. Yani xezîrî min li yê re nû di dû bîn malê xwe. Belê. Em hatin cem wan li vir jî îş nema dîsa em çûn Stenbolê. Li wir jî dîsa em hatin Yani me bavkê re got yani bi kire xwe re me got tu jî me re here got no gişî min bi baş e got heke xeyat bişixilin terzî. Li ku dirê li Stenbolê? Stenbolê ha. Belê. Em hatin Hewlêrê. Badê dima. Hew hevolkî xwe Idlibê derbaz qopî ake re Bab el Hewa re derbaz Idlibê bên. Li wir Cebhet Nesrayê girtin. Ji ber çi ji Stenbolê hate Idlibê? Ez nizanim ku îşe ku nîye ez nizanim çi ez nizanim êde wa bû. Bê, belê, kerem ke, berdewam be. Pojê re vir kirin hepsê. Solik û Mok, Solik û Mokê kirin hepsê. Berî vê pera xwestin ku 5000 dolar, 10,000 dolar ne way ha? Ma em pere bişînin em kê ser çi sebebê bişînin ne way ha? Ê, belê. Kê bişînin ji kê re? Hûn bere hûn ji Kî ji we dixwest? Kî bi we re telefon dikir heta xwaza pera dikir dolara? Kî bûn yê ku bi we re îtîsal dikirin? Di çi hepsê de hevolekî xwe wî Idlibê Cebhet Nesr re ortaqê ev ne çi nizam. Belê. Ew kirin. Me ku pere me tine ne. Kirrî me îşê ustî koşiye rokê şexil he dar royn tine. Ha? Em me erebe vekirî. Ha? Serrekî şervanî. Okey. Ferman boron. Êdî rê 5000 êne xêrî me tine. Ha? Û du telefon me kirin. Berî wê telefon kir li got şeş rûn e. Got şeş rûn mane ku min berdin. Duwa ber erebê bûm. Saet heft li wê xezirî min got li golek re te kuştine. Îdam. Wî çi kirî îdam e? Hevin he qwêt sewra ye. Ne Beşar Esed e ne were he? Yani wî çi kirî heta vê tiştên dikin he? Bes ji ber ku we pere neşandin we dolar neşandin ew kuşt ew kuştin. Li me neke bişandin pere keşkûne min ku min pere şandin dîsa ke bikuje ne were. Paşa wexta kengî bû axir car îtîsal te re kir kurê te Şehîd Mihemed? Du saet pênc hesa xwe şandibû. Gotî min birayê min Celal qîmetê deyê min û bavê min û xwîşkê min zanibe îne la û îne lahi raciûn. Got ez çûyim. Du hebû. Yani vî çi kirî heta hûn îdam dikin. Ne wê îdam ha. Çi meclise kirî, çi toreneqe kirî. Nibî çi kirî? Û niko li Idlibê di Misteşfa Wetenî de em nekirin herin ha? Niko li Efrînê opê min mir, xolê min mir, meta min mir, çi xwe ji ailê me mirin, em bes bir dibin Fatîha, em Fatîha dixwînin, em neke herin. Cêş her ketî wir 38 fesîle ketine Efrînê. Wêlîkî Cebel Nesrê pî Idlibê. Niko miletî çi kirî? Ha? Çi kirî vê miletî? Baş e, gelek spas ji bo te Bavê Şehîd Mihemed Bekir ku te hatî. Xwedê efû bike cihî cineta inşallah. Weke hatiye ragihandin di dihê vê mehê de hikûmeta Yabanê biryar daye ku alîkariya bilez bi bihayê 14 milyon dolarê Amerîkî pêşkêşî derbiderên Rojavayê Kurdistanê bike. Welatê Yabanê alîkariyê madî pêşkêşî lêqewmên Rojhelatê Firatê kir û li gorî ku hatiye ragihandin alîkarî bi bihayê 14 milyon dolarê Emrîkî ye. Weke hatiye ragihandin ku di dehê vê mehê de hikûmeta Yabanê biryar daye ku alîkariyên bilez bi bihayê 14 milyonê dolarê Emrîkî pêşkêşî derbederên Rojavayê Kurdistanê bike. Her wiha di daxuyaniyekî de hatiye ragihandin ku alîkarî bi warên tenduristî û dabînkirina cih û betanî û kon li xwe digirin û ew alîkarî wê di rêya çar rêxistinan ve were dabeşkirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye ku alîkarî wê bi ser 52,400,000 kes de yên ku vegeriyane ser zêdên xwe û yên ku derbeder bûne wê werine dabeşkirin û beşek ji alîkariyan wê bi zarokan were terxankirin û beşek ji alîkariyan ji bo dabînkirina ava vexwarinê wê were terxankirin. Her wiha 1400,000 kes ava vexwarinê ji wan re wê were dabînkirin û pêwîstiyên bilez weke betanî, doşek, layîtê şehnê yên bi wizeya rojê kar dikin û cilûbergên zivistanî û kel û pelên dijî baran û sermayê wê bi ser wan de werine dabeşkirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye ku welatê Yaban wê berdewam be di karê hevbeş digel civaka navdewletî da ku kêşa Sûriyê were çareserkirin û bi warê mirovî li Sûriyê bikeve astekî baş de. Her wiha proseya siyasiya Sûrî berve pêş ve biçe bi serpereştiya Neteweyên Yekgirtî. Ji dema ku rewşa Rojhelatê Bakurê Sûriyê têk çûye û heta weke niha bi tenê dezgeha xêrxwaziya Barzanî. bi hawara derbederên Rojavayê Kurdistanê ve çûye û alîkarî bi ser derbederên her du bajarên Serê Kaniyê û Girê Spî de dabeş kirine. Heta weke niha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî şeş karwanên alîkariyan gihandin Rojavayê Kurdistanê û bi ser derbederan de dabeş kirine. Ji bo zanîna dawîn pêşveçûnê ser erdê li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li bajarê Girêspî û Til Temr û rewşa bajarê Kobanê jî ez ê birê xwe bidime cem çalakvanê sivîl Pîrkal Kobanî ku niha bi min re ye. Pîrkal dembaş çi zanyarên nû li cem te hene, çi pêşveçûnên nû li ser erdê hene kerem ka. Dem baş e, silav ji we û ji temaşevanê we re. Gelek spas. Yanî bi rastî rewşa meydanî de em ê tiştekî. Heta ku belê kerem ke Pîrkal. Yanî di rewşa meydanî de em bên tiştekî girîng tune ye. Lê yek fişeng û yek car şer dibe di yek gunda de, di gundê Hêla Hîsê de, di derdora gundê Qurunfilê de wa dera de. Li wan ne tiştê girîng e. Tiştê girîngî ku em bêjin rewşa Rovî û rewşa li ser ew yanî riya em çar e ku li ser tên ew kirin. Yanî gora ajansa Sana ya rejîma Sûriyeyê ragihand ku ew xeta em çar riya em çar em for dibên ew riya hatiye rêzgarkirin ji bin destê Artêşa Niştimaniyê Sûriyê û ew ê û Tirkan ve lê li aliyê din ragihandina ê li ser PYD'ê ve tên naskirin wekî Ajansa Hawar dibêje divê ew riya heta niha ne rêzgarkiriye lê tiştê ku li cem min agahiyên li cem min ku ez zanim Îro va xeta tevî rêzgarkirina wî va riya ti ew tê de tune yanî niha ti otombêl û ti yanî kes erebeyên ew tê re nar û nêne tirsekî mezin heye. Ji ber çi? Yanî ji ber ku ew riya nêzikbûna artêşa niştimanî jê re pir nêzik e, cîne hene de heta kîlometrekî li cîne hene li ser wê rê ne, li cîne hene du kîlometr in wekî em bên Eyn Îsa ye, wekî Til Temrê ye. Va riyana va riya ew riya heye wî ku em bibêjin ji Helebê de Yanî Hesikê ew riya yanî ne tevî rêzgarkirina wî em dibên neyê ew kirê yanî ne kes nikane tê re here were va. Rewşa mirovî de yanî gelek mal bê di vê zivistanê de di vê baranê de di vê ewê de bê mal in bê çare ne bê ew in tevî ku yanî Karê ku ku ew munezematê mirovî ku dikin û tevî ku îdara li ser PYD mehsûb ew jî kar nedike ji bo van mirovan û ji bo awan lê milet gazincek pir me ye. Yanî îna bike malek malekê ez nas dikim yanî wan re tewasul kiriye yanî malek pênc caran penaber bûye di hundirê Sûriye de. A niha va cara şeşayê darê li Herêma Kurdistanê ku cihê xwe bibîne. Yanî rewş bi vî rengî ye. Baş e, gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Pîrka li Kobanî ku mirov bûzin hejî berê xwe bidime nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi min re Dara dembaş çi zanyariyên nû li cem te hene çi pêşveçûnên nû li ser erdê hene kerem ke. Dem baş Zinar. Bi rastî wekî din rewşa şer be em dikarin bêjin heta astekê baş rawestiyayî. Yek carna meselan navbera rokê du roja dengê teqîna tên li li nêzî Zirganê Ebû Rasên li wê derê yek carna çêdibin. Wekî din li ser erdê em yanî dizanin wek ev roja sisiyayê rojane dewriyên ê Rûsî ê leşkerî. li ser riya Emporê diçin û tên. Wek vê riya hanê dişopînin ku aram bibe. Lê yanî dikarim bêjim yanî heta anha hîna wek ev rê venebûye ji riya bazirganiyê re û ji riya otomobîlên ku ticaretê bikin û ji Menbicê ya ji Kobanê ya ji Helebê bigihîjin Hesekê ya Qamişlo. Belê. Baş e, dare behsa nûçekê dihate kirin ku rûbirûbûn navbera hêzên Amerîkî, çekdarên rijêmê yên ser bi rijêmê ve û Rûsya li nêzîkî metarê Qamişlo, balafirxaneya Qamişlo çêbû nehiştine dewriya Amerîkî bi rêya xwe diherê. Niza çi heta çi radeyekê rast e eger zanyarî li cem te hebin tu bersiva min bidê. Herwiha rewşa mirovî ya derbiderên Rojavayê Kurdistanê ku bi taybetî bi baranbarînê dest pê kir ew di çi rewşê de derbas dibin û serma hatiye. Belê. Ji xwe ew dewriya Amerîkî dest pê kê. Ew dixwestin di di riya metarê Qamişlo te dî rêk heye riya fermî ku ji Hesekê dire Qamişlo li dewara Zorê li wê derê riya xwe bi metar bi metarê Qamişlo dixe. Ew metara ya di bin destê rejîmê û Rûsya de ye. Li wir yanî xuya yê leşkerên rejîmê, seyterên rejîmê ew vegerandin ji bo tenê got wê riyê re derbas nebe. Îca ew wekî din riya xwe zîvirandine. Riyek din heye lê riya Elî Fero got xwe digihîne Riya Amûdê û Qamişlo di wê riyê re xwe digihîne Qamişlo. Yanî evaya hebû wekî din yanî ti Pirsgirêk ya hevçûn tiştekî wilo tune bû. Nisbetî rewşa derbidera ji xwe ev çend roj e yanî rojane baran dibare li Cizîrê, Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî yanî hebek yanî pirsgirêk hene ji bo yanî Van derberê derê ê bi taybet bi kampa Weşokanî ku ava bûye li Tiwêne. Yanî hîna yanî hîna haziriya gelek kona nebûne yanî di ket di rewşek zivistanê de hatiye ava ava bûye. Ji xwe tenê yanî hîna belkî cînî hene jê herîne ji xwe hewldanek heye ku gişî behs bikin kevir bikin, kevirê hûr bikin ji bo av nere bin kona. Lê dikarim bêjim yanî yanî hêjmar heta anha belkî nêzîkî 5000 derbiderî bûye li kampê û her wiha yanî dikarim bêjim yanî rojê 20 malbat heta 25 malbat jî rojane li vê kampê zêde dibin. Ev kamp rastî yanî hewcedarê alîkariyê ye hem betanî bin, kon bin, pêdiviyên zivistanê heger sobe bin. Wekî din mazot ji xwe peyda ye, ji alî mazotê de peyda ye bi rengekî bê pere tê belavkirin li ser li ser vê kampê. Yanî dikarim bêjim heta anha ji xwe heyva sorî kurdî yanî bêhtir giraniya alîkariya vê kampê hiltîne. Wekî din yanî em dikarin bêjin yanî pirsgirêka vê kampê û alîkarî ji UN heta anha jê re nayê wekî Wekî yanî hewldanek heye ji hêla rejîmê ji xwe go go ev alîkarî ji hêla UN belav nebe. Ji ber UN tenê yanî wek bi teamulê bi hikûmetên fermî dike ne bi bi wek meselen em bêjin rêveberiya xweser belkî teamulê wilo mubaşer pêr nekin. Ji xwe yanî muhafizê Hesen belê. Baş e gelek spas Dara ji bo te ku tu bi min re bûyî. Hatina penaxwazên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê berdewam e ku duh jî 64 penaxwazên Rojavayê Kurdistanê derbasî Herêma Kurdistanê bûne. Li gorî Navenda Hevbeş ya Krîzan ya Herêma Kurdistanê ku di heyama 24 demjimêrên borî de 64 penaberên Rojavayê Kurdistanê gihiştine Herêma Kurdistanê ku bi wê yekê hejmara penaberên Rojavayê Kurdistanê ku piştî destpêkirina operasyona Tirkî di nehê meha borî de taweka duh gihiştiye 18,226 penaberî. Bi vê awayê gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Lawekî Kurd xelkê bajarê Efrînê li ser destê grûpên çekdar li Idlibê hate kuştin. Matirsiya bêbeşbûnê ji nasnameya Sûriyê li ser zarokên Rojavayê Kurdistanê heye. Encûmenê Pîrên Amerîka komkujiya Ermeniyan li ser destê Osmaniyan pesend kir. Şepêla penaberiya êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê berdewam e û jimareya penaberên gihiştine Herêma Kurdistanê gihiştiye 18,226 penaberî. Her şad bin.